لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Xwedê Teala Quran daxiste ji me re. Bê em yek derba li ser hinek ayet bisekinin pê de bifikirin. Da nexistî ino Quran bes îbara em bibîsin bes bîstandinê. Ew em bes dîwarê malê xwe de kin na. Xwedê Quran daxist bê em we'zekê, tesîrekê, emelekî bi wê ayetê Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala çi ji me dixwaze? Xwedê Teala hinek ayet daxistine ayete ku li ser bisekinî bi riya naqedê. Em kê ayeteke tenê ser şorê bikin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibêje, Innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid-dunya wel-âxire. Divê ew însanên ku dixwazin xerabî û nerindî nê mileta belakin exlaqî milet pîs bikin. Lehum ezabun elîm, ezabekî rind, yekî bi şewat, yekî bi jan li dinyayê bela jî re bijîn li axiretê ezabekî rind û şeûr qewîn pê dine me. Ezabekî bi şewata me pê me. Wê canê wî tehmûl nake wê janê. Û şerî dil pê re bişewitê. Xwedê Teala hifze me bike. Va ayeta çi dikeve bin vê ayetê gelê misilman? Dikeve bin vê ayetê ew film. Ey saz, ey risim, ey tişt, ey eflam ku exlaqî milet pîs dike dikeve bin vê ayetê gelê misilmanan. Di niha va cihazî te xizmete îslamê li eceb dijminê îslamê û dijminê Xwedê Teala ne. Ku heger vî cihazî xwe tu îstîmal dikî li xizmetî îslametê de mana xwe tu nehfeke li îslam û mislimanan dikî. Heger bi vî cihazî xwe tu filman bela dikî ser Facebook û WhatsApp ser halê xwe û li sazan bela dikî û li risman bela dikî pê exlaqî milet pîs bikî va ayeta te tebeq dibe gelê misilman. Va ayeta li wî însanî tebeq dibe ew ê ku dixwazin exlaqî milet pîs bikin bi sazan. Ew ê dixwazin exlaqî milet pîs bê bi risman. Ew ê dixwazin exlaqî milet pîs bikin bi filiman. Va jî giştî lehum ezabun elîmun fî dunya wel axire. Ezabekî bi jan li dinyayê bela û li axiretê ezabî êre gelê misilmanan. Xwedê Teala ayet daxiste pê em pê de bifikirin gelê misilmanan. Va ayeta pesî mê ku em bibîsin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ey însanek men dea îla dalale, Ewî însanekî ku fi'leke nerindê mileta bela kê. Ku her ku însanek, yanî te filmek bela kir, yekî filmê te hemil kir şande sê çarekan re. Te saz kire ser halê xwe, yekî pêyîst ji te re got min re bişî, te ji wî re şand û te bela kir li milet. Risim te kirine ser halê xwe, yekî ji risim ji halê te kaş kirin ku heger xerabê kete mîzanê te, ke ser te mehsûb e, tu gunê xwe radikî û gunê wan radikî. Tu gunê xwe radikî û gunê wan jî radikî. Yanî Xwedê Teala di Quranê de liyehmilû ewzarahum kamile. Gune kamil ji te re mehsûb e. Ê ya Rabbî yewmel qiyame pê re ya Rabb. Wemin ewzarillezîne yudillûnehum Ji gunê îhane ku ew ji di însanî te ke rê şaş. Ew însanî ku te xerabî jê re şand. Ew însanî ku nerindî te nêv wan de bela kir gunê wan jî rake. Ê wan teb'an tiştek jê kêm nabe. Gelê misilmanan ayetne tenxeli'u minhel qulûb Dil pê re ji rê derdikevin. Xwedê Teala dibê Inna nehnu nuhyil mewta Em kê miriyan sax bikine. Vê hesabî li balê xwe ke. Em kê miriyan sax bikin, em ê hesê bi wan re bikin. Tiştek boşiye nare defterê wan derxin. Ve nektubu ma qeddemu ve atharahum Ê li pê xwe hiştî jî dibê tu muhasebe li ser bikî. Çitonî? Te li pê xwe re hişt eflamil xelî'e, eflamî nerind. Te pê xwe re hişt, te miselsel û film bela kirine. Te pê xwe re hişte saz û ser Facebookan bela kiriye. Her ku yek guhdarî kê. Her ku yek bela kê. Her ku yek di cihazê xwe kê nerindî xwe û xerabî xwe digê te tê de qebrê xwe de bihesin. Tê di qebrê xwe de eser, eslî eser yanî pêger in. Dinya pêger e. Pêkeke xwe û simeteke xwe şebab li dinyayê bên û li axiretê pêş xwe de jî çiye bike Xwedê Teala dibêje. Heta tu di qebrê xwe kevî bira tizê emelê rind bi degê. Xerabî pê xwe re meterkîn Xwedê Teala dibêje. Nektubu ma qeddemu we atharahum li pê te jî em ê muhasebe bi te re bikin ha. Te heger pê xwe re rindî hîşt, bînî Quranekê miletek hokire nimî. Miletek hokirine Quranê, miletek hokirine nimî, her ku van nimê bike Quranê bixwîne ecrî xweşker bê. Û her ku ku filimê te bela kê, sazê te bela kê, rismê te bela kê, uqûbê xwe bi te cî dike lê misilmanan. Va faîda Quranê ino em ser ayetna bisekinin û jê rakin. Fe ya Rabbî ti me ji însanê ku ê hane ayetê te û kelamê te divîsê û pê da rê, ti me ji wan bikî ya Rabbî te dûre me dûre fi'lê nerind xî, dûm nêzike fi'lê ku ê hane te jê hez dikî ya Rabbî bo nehfê li dinyayê û li axretê me kê. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.